Mehdî Hisên hem şêwekar e hem jî xelkê Serê Kaniyê li stûdyo mîvanê min e. Kak Mehdî bi xêr hatî. Spas. Sağ. Min xwest vê bizanibim. Berî ku ez meseleya firotin ya jî kirîna milk û malê we weke xelkê Serêkanî em behs bikin. Xelk di vê dema dawî de vegeriya Serêkanî yanî piştî têkçûna rejîma Esed. Kesek vegeriya ye? Na na heta vê saetê kes venegeriye. Ji ber ku rewşa Serêkanî aman tê tune ye. Yanî ku xelk vegerin zehmet yanî. Heya aneka kes venegeriyayî û ne kesî jî daw li me kirî ino em vegerin. Yanî berî salekê ser Rodaw Doktor Abdulhekîm Beşar ino em bû du sal ji xelkê Serêkaniyê dixwazin vegerin ew venagerin. Astengîk çêbibe em ê Çima hûn venagerin? Meselen yek dikare bipirse çima hûn venagerin? Rê tune ye. Rêya çi tune? Rêya vegerê tune? A, rêya vegerê ji me re tune ye. Ev yek. A di dua ez vegeriyam sibê kî wê hîmayetan bikî yanî. Giş fesailê museleh in û giş diz in û gişê xerab in yanî. Ka ez ê çawa vegerim serê kaniyê ku wexta quwak emnî dulhêz, dewletek dulhêz nesekinê hundirê serê kaniyê ez ê çawa vegerim? Rewşa serê kaniyê ne wek rewşa Efrînê ye. Ne wek rewşa Efrînê ye. Penaberê serê kaniyê ahway di konkê ê ê kampê Waş û Kanî de ne û Telaya de ne. Ev şeş salê wan çadirê wan nehatî guhertin. Ew kesê ku çadira wî nehatî guhertin wexta rê hebaya 10% rê hebaya wê vegeriya. Wê vegeriya ser mala xwe û milkê xwe. Hîn di çadiran de ne. A hîn di çadira de ne. Çadira bû şeş sal nehatî guhertin. Wê çawa ev ya ve neger? Ti rêxistin û rêxistinên navdewletî alîkariya wan? Bi xwedê rêxistinek gelkî kêm in. Rêxistin gelkî kêm alîkariyê dikin. Ji ber ku wexta rêxistin hebaya û alîkar biba ne maqûl e penaberek şeş sala di çadirek caw de bieyîşe. Kek Mehdî, ew erebên Serêkanî yên ku derê ne? Binê erebnî hene berê em wan di nefsa wî welatî de bûn Serêkanî de bûn. Li wir berê li wir bûn. Bes erebnî nuh ji me re hatine. Him ji Helebê, him ji Reqayê, him ji Dêrêyê. Ev ketine nav mentîqê Serêkaniyê ê kesê bi fesailê miseleh re şer dikirin, bi wan re alîkar bûn û hinek ji malbatê DAIŞ'î ne di Serêkaniyê di malê me de ne. Niha çend Kurd li Serêkaniyê hene li gor Bi Xwedê jimara wan berî salê çûnî heya salê çûnî digiya 55, 60 hebî. Aneka belkî giyayî çel hebî. Malbat yan kes? Na na hinek malbat jî hene hinek kes nî hene jî. Bes temî giş ê bi emir yanî mezin in. Ê metirsî xeter li ser jiyana wan heye yên ku li wê derê dimînin yan jî tu dibêjî kesên ku vegerin xeter wê li ser jiyana wan hebe. Ê ku veger ewana xwe yanî wana wek em bêjin kosteka xwe qetandin. Aha her derneketine. Ji 2019 de vana derneketin man. Bes ê nuh zehmet e gelkî zehmet em vegerin. Baş e. Ev mesele çi ye? Mesela kirîn û firotina mal û milkê xelkê. Di sala 1974 de kembera erebî çêbû. Rast. Baş e. Îro em di 25 de ne di ala esas ino hikûmetek nuh e û bi navekî hatiye ge xelkê bibîne giş wek hev. Di van deh rojê dawî de civatek çêbûye di hundirê serê kaniyê de di meqerekî leşkerî ê ku Tirk îdara wê dike. Eşîrnî ereba top kirine, tev eşîrê ê ku hatine piştî 2019 hatine serê kaniyê mane top kirine. Ino em ê di riya we de, di riya we de dan û stendinê bi malbatê Kurdar bikin ê ku derketine çûne, xaniyê xwe, emlakê xwe bifiroşin we. Hûn ê bidin me û bil yanî di orta du pencera de jî wê bidin Tirkmana. Aha. Ev meşrû. Tirkmal serê kanê bi xwe hene niha? Yanî tu bijmêre bi tilîkê desta deh mal tune. Lê. Yanî wê milk û malê we li bi navê we bifiroşine Tirkmanan, Tirkmanan bînin li serê kaniyê dînin. Ew jî çawa wê bi navê me? Anaka li gor dan û stendina me zêdeyî pênc malbat telîfonî wan kirine. Hûn ê milkê xwe bifiroşin, çar mal Kurd in ji van pênc malan ê ku ji me re gotine, malek file ye. Milkê xwe bifiroşin me. Îja kes nî hene jî newêrin bêjin ino bi me re dan û stendine û belkî hinek bifiroşin jî newêrin bêjin. Feqîrtî zor e. Feqîrtî zor e. Xelk amade ye erdê xwe bifiroşe wan ereban û piştre bidin Tirkmenan? Li Serêkanî? Bi Xwedê xelk ne amade ye. Lê xelk piştek jêr lazim e ji bo ku xurt bibe. Yanî ev meşrû û xita dest pê bibe, dibê kesnî qanûnî, partiyên kurdî, birêz Mezlûm Kobanê ev melef dibê vebe. Ev melef wa bi dizî bê temtimandin, kesnî hene feqîr in, di kampa de ne, kesnî hene li Hesekê ne, duhinî, duhinî telîfonî min kiriye, Di xanîkî di rûniştî kirê di Hesekê de. Kiriya xwe dayî heya meha 12. Xwediyê xanî ji Dirbêsiyê pêr ştexilî xwediyê xanî. Ino tê kiriya xwe bid ji meha yekê heya meha şeşa. Bine ji yekê meha yanî hîn em meha niha de ne. Wî kirî dayî heya meha 12 ji yekê meha yekê dixwaze heya mehê şeşa. Ev alem feqîr e. Ev alem teebî şeş sal çêbûn li çolayê. Ev kesê ku bifiroşe jî kêm in tu dibêjî. Kêm in. Ew jî mecbûrî. Ev ev veya gelkî zehmet yanî. Yanî rewşa Filistîniya wê bi serê me jî were. Tiştekî din meselen min xwest min bihîst ez dixwazim 100% piştrast bim rast e yan na. Meseleyên kesên ku li ser serê kanê têne qeydkirin. Yanî weke ku xelkê serê kanê bin. Rast e ev tişta kak me. Sêzdeh meha heşta, sêzdeh meha heşta kesnî hatin nûnerê hikûmeta a demkî a Ehmed Şera. Hatin Serêkaniyê ku hêzekê çêkin ji xelkê wê. Ji xelkê wê. Heya şeşê meha niha ew hêz bi ser neket. Lê wexta sêzdeh mehê hatin wan xwest wan xwest ji wan muxtarê ê gowan danîne. Tewaslê bi xelkêr bikin, nifûsê wan biguherin. Nifûsê wan ê Heleb û Dêr û Reqa bikin nifûsê Serêkaniyê. Ji bo sibê ji civata û dewletî re bêjin inûvayê hêzek çêbûyî ji xelkê wê. Şeş malbatê Iraqî ne. Ji kesê ê ku bi DAIŞ re bûn, şeş malbatê Iraqî bûne xelkê Serêkaniyê. Nifûsa wan bûyî Serêkaniyê. Şeş malbatên Iraqî weke ku xelkê Serêkanî bin. A, bûne nifûs, a, qeyd bûyî nifûs. Nifûsa Serêkanî standin. Tamam. Aha, xerîb e wala. Jimara ev leşkerê xwe yî top. A, ev jimara a top kirina anaka dora 350 heya 400 kesî çêkirine. Ew kesê taban Wan wan didîtin û belkî ji we rê reqem ji we rê mestir çêbib. Kesê ketî nav wan 130 kes ji hindirê serê kaniyê û gundê xwe yî. 300 kes evanê go ê ji derve hatine nav me bûne xwediyê. Ew sî kesê got serê kaniyê dibûne jî ew jî ne bi esil serê kaniyê ne. Berî çel salî, pêncî salî hatine nav me, li nav me mane, ew kesana zarokê wan bûyî aneka leşkerên wa hikûmeta Kak Mehdî bi xwe xel ji xeynî Kurdan kî li serê kaniyê hebûn yanî ji Kurd Ereb hebûn? Ereb hebûn. Rêjeya wan çawa bû mesela berî dagirkirina serê kaniyê yanî berî 2019an? Bi xwedê berî 2012. Nozdeh. Nozdeh. Pirtir ê me êşa me û ereba di 2012 de teqiya. Dûr de teqiya yanî. Ereb baş jî hebûn di nav wan de heta roja îro do civata a çêbûyî ji bo ev mesela firotina erda erebê herb hene, eşîra herba heye, niêma heye, egêdat heye, edwana hene, hineka ji wan qebûl nekirî. Qebûl nekirî. Yekî ji wan gotiye Ez naxwazim navî bêjim, yekî ji wan gotî di wê civatê de ino ev şeş sal e me nikarîbû sînaa a serê kaniyê bide bimeşanda ji ber ku giş Kurda dimeşand. Xelkê nava bajêr mesela Ereb li ku derê bûn? Li nava bajêr bûn yan jî li derdora li gundewarê serê Na na nava bajêr jî hebûn û li gundê wê jî hebûn. Lê di civata Erebên ku ji derva de netîca û te behs kir kembera erebî ew kembera erebî çî kiribûn. Ji ji civata do de yanî em matmayî mane ser mewqifê çeçana. Çeçan li serê kaniyê hene. Li gor ji me re hatî gotin çeçana ji kesê gotî tim şikile tune em erda ji Kurda bikirin û milkê wan bikirin û bidin we. Berê navbera we û çeçena baş bû? Xwedê ji me re digotin xalo. Hûn xalê wan bûn? Digotin xalo. Em gelkî em wan yanî dostayî hebûn. Av li serê kanê maye kak Mehdî. Berê carekê bi zor tê bîra min 80 û çend bûne carekê çûme Serêkanî wê demê ez çûm bê bihar bibînim. Yusuf Berasî. Rehma Xwedê lê. Rehma Xwedê lê. Şarekî gelekî mezin e bi rastî. Aylê çi bû? Ew stranê Hebs û zindan, Hebs û Aylê zindan, Gulê, Kur û Dema Tarî, Min. Xewa Min Nayê. Ew gelek stranê wî mezin hebûn. Rûdawê jî hemû helbestên wî, berhemê wî kirine pirtûk çap kirin. Niha çawa ye? Av maye li serê kanî, dar û ber maye? Ême me bîr bir ser 30 kanî av dihebû. Kanî, 30 kanî, min bîr bir 30 kanî. Xelkê me yê mezin digot 300 û 400 kanî hene. Lê wexta em 2019 li wir bûn, kaniyê me nemabûn. Me çiqî bûn? Ziha kiribûn. Ew jî siyaseta Tirka bû got bîr û bendav çêkirin. Bendav çêkirin, zihayî hat. Gelekî spas tu kengî tiştekî te heye tu bêjî. Bi Xwedê tiştê min ê heye min xwest ez bêjim ji te re. Ez bi hêvî me ji çi kesê welatparêz ev doza a ku erda bifiroşin û bikirin lê xwedî derkevin ji partiyên Kurdî ji birêz Meslûm Kobanî. Yanî tu dibêjî nefiroşin erdê xwe Na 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 na. Em her tiştê xwe karin bifiroşin bes em erd nafiroşin. Rast e. Tişkî din jî mir heyî salê çûn ez çûm Rojavan ji wê salê de heyaneka diyarîk min re yê jinek me yî serê kaniyê jêr dibên Çelebiyê ca Ehmed diyarî ji ter şandiyê ji salê çûnî de bi min re yî îsal min anî ji te re. Walla kabîne ka ka walla me spas me hîn nedîtî çi ye? Xwedê Merak dikim bi rastî. Tişkî bi dest çêkiriye. Tişkî dest e îja înşallah ê min li min Diya Ehmed. Diya Ehmed Çelebiyê min diyariya te gihand birayê Mezlûm Mezlûm. Ev e. Dilbixwîn. Ev e Diya Ehmed. Ev kameraya ne? Ev e ne? Diya Ehmed xelka ku derê? Serê Kaniyê. Xelka Serê Kaniyê. Destê te sax be. Destê xwe çêdikit ser 50 salî rê emrê wê. Emrê wê ser 50 salî hin gênc e maşallah. Zor zor spas destê te sax be. Ev e diyariya te Gihîşte min, kek Medî ji min re anî û ev e hemû kes vê diyariya ku te bi destê xwe çêkiriye û dest xweş zor gelek ciwan e bi rastî. Yanî li cem me jî ev tişt bi destan çêdikirin. Bi pîj ne bi pîj çêdikirin. Zor spas. Kek Mehdî mala te ava. Spas. Gelekî spas û hêvî dikim banga te bigihê cihê xwe û bi rastî yanî çi dikin bikin. Bes erd nefroş. Axa xwe jî nefroşin bistek. Gelek spas. Şêwekar û kesayetiya Serê Kaniyê Mehdî Hisên mîvanê bû. Zor spas. Spas.